Kurdistaniyên hêja, beriya şeş salan dewleta terorîst û dagirker ya Tirkiye bajarê Kurdistanê Efrîn êriş û dagir kirin. Di van şeş salan de ji ber êrişên çeteyên Ereb û Tirk 350,000 Kurdistanî ji bajarê Efrînê koçber bûne. Belê ev ne hemû çîroka li ser Efrînê ye. Bi dehan hezaran Ereb ji bajarên cuda cuda yên Sûriye li bajarê Efrînê bi cih bûne. Her wisa çendîn rêxistinên Filistînî û Tirkî bi sedan xanî ava kirine bi taybet jî ji bo wan Filistîniyan yên ku bajarê Kurdistanê Efrîn bi cih bûne. Belê ev jî besîn ne, rojane çeteyên Ereb û Tirk êrîşî malên Kurdan dikin, xwarin û vexwarin û xêr û bereketên wan di malên wan de didizin. Ev jî bes nîne, belê bi hezaran kesayetiyên Kurdistanî direvînin û li hember azadkirina wan daxwaza bi hezaran dolaran ji malbatên wan dikin. Kurdistan welatekî dîrokî ye û her bajarekî Kurdistanê xwedî gelek asewarên kevnar e. Çeteyên Ereb û Tirk cihên dîrokî yên Efrînê yan hildiweşînin yan jî dikine cihê fêrkariya leşkerî. Belê dîsan jî ev e ne hemû çîroka li ser Efrînê ye. Çeteyên Ereb û Tirk yek ji wan ji biyabanên Mongolya hatiye, yê din ji biyabanên Ereban hatiye, çavên wan dişewtin dema şînkatî û xweşikiya darên zeytûnê yên Efrînê dibînin. Ji ber wê yekê jî bi kêfxweşî û bi hewara Allahu Ekber darên zeytûnê dibirin û bazirganiyê pê dikin. Belê çete, terorîst û dagîrkerên Ereb û Tirk divê baş bizanin ku em ji bîr nakin, em li we naborin û dê rojek were ku hûn bikevine ser çokan û lêborînê ji darên zeytûnên Efrînê bixwazin û divê hûn vegerine biyabanên xwe.